Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel tem baş îro 27 Cotmehê 2025 duşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12 gudarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Li Esenê ji bo meşa heştê mijdarê banga tevlêbûnê hat kirin. Hevserokên Meclîsa Gel a Esenê bi wesîleya sêyemîn salvegera kampanyaya navneteweyî ya bi daxwaza ji Rêber Apo re azadî, ji Kurdistanê re statû de dewam dikir, banga tevlîbûna meşa ku li Kölnê bê lidarxistin kirin. Hevserokên Meclîsa Gel a Esenê Gulhan Heval û Reşat Kaymaz banga tevlîbûnê li hemû gelê Kurd kir û wiha gotin, Meşa di hejdê mijdarê de ji bo qirkirina ji bo qîrîna daxwaza ji Rêber Apo re azadî ji Kurdistanê re statû rojek girîng e. Em dixwazin ku her kes cihê xwe di vê roja dîrokî de bigire. Meşa ku wê li Kölnê bê lidarxistin wekî hevdîtineke girseyî tê plankirin ku wê li seranserê Ewropayê tevlîbûn çêbibe. Wê li dudiyê mijdarê de li Londonê ji bo Rêber Apo azadî mîtînga ji bo Rêber Apo azadî bê lidarxistin. Li paytexta Îngilîstan Londonê di dudiyê mijdarê de bi pêşengiya Meclîsa Jinan a Jiyan, Meclîsa Gel a Kurd a Londonê û Tevgera Ciwanên Şoreşger meş bê lidarxistin. Girseya ku wê li pêşiya BBC kom bibe wê bi dirûşmeya ji Rêbera Porazadî, Aştî û Civaka Demokratîk heta bi qada Taraf Traflagrê dewam bike. Berdevka Komîsyona Amadekar Fîlîz Dêrsim derbarê meş û mîtîngê de axifî û got, Me lîstikên polîtîk ku bi salan in dewam dikin ji bîr nekirine. Bêyî azadiya Rêber Apo û misogerkirina jiyana wekhev û bi rûmet ya gelê Kurd, ne Tirkiye û ne jî li Rojhilata Navîn aştî ne pêkan e. Ji bo vê jî em bang li desthilatdariya Brîtanya dikin ku rola xwe ji bo çareseriyê bilîze. Fîlîz Dersim da zanîn ku wan amadekariyên meş û mîtîngê temam kirine û bang li hemû gel, aliyên demokratîk û alîgirên aştiyê kir ku tevlî meş û mîtînga dudiyê mijdarê bibin. Doh komek gerîlayên Kurdistanê daxuyanî da. Ji van yek jî gerîlaya Yeja Starê Nûda Arîn e û ji Botanê hatiye û di vê pêngavê de cihê xwe girtiye. Nûda Arîn wiha dibêje, Armanca me ya sereke azadiya Rêber Apo ye. Ez ji qada Botanê di vê pêngavê de cihê xwe digirim. Armanca me ya vê pêngavê avêtin ser li ser esasê bangawaziya Rêber Apo, biryarên Kongreya Danzdemîn, cihên qadên ku rîskê ku pevçûn tê de hebûn û muhtemel pirsgirêk ji pêvajoyê re çêbike. Em ji van qadan vekişiyan. Bi ser vê esasê di vê qadê de îro me pêngavekî dîrokî avêt. Armanca me ya sereke di vê pêngavê de em li ser esasê projeya Rêber Apo ya Aştî Civaka Demokratîk pêş xistî gavên ku dikevin ser milê me, me di demê wê de bi awayekî wek we jî dîtî me pratîze kir. Ser vê esasê biryarên ku hatinî girtin em ji qadên Bakur vekişiyan. Me îro bi daxuyaniyekî vê derê helwesta xwe û girêdana xwe, bîr û baweriya xwe ya bi banga Weziya Rêber Apo ve û projeya Civaka Aştiya Demokratîk me li vê derê da xuya kirin. Çi gavên ketin ser milê me heta niha jî me avêtin. Ji vir şûnda jî çi kar, çi berpirsyartî, çi ji bo pêvajo çi lazim be bikeve ser milê me em ê bikin. Me heta niha kir em ê ji vir şûnda jî bikin. Helwesta me ev e yanî pêvajoya ku hatî pêşxistin taybet pêvajoya ku Rêber Apo pêşengtiya vê ya dike bigihije serkeftinê û baweriya me ji vê pêvajoyê re jî ev e û ser vê esasê jî rol û misyonê dikeve ser milê me wekî gerîlayên Kurdistanê bi taybet gerîlayên Bakur tekoşîn dike. Ser vê esasê em vê pêngavê de me cihê xwe girt. Li Nisêbîn û Qoserê ji bo du şehîdan sersaxiyên girseyî. Ji bo gerîlayên HPG'ê Mahsûn Denîz, Egîd Şer û Xidir Sevgî Rûbar Qamişlo ku di sala 1900 ku di sala 2018 an de li qada Avaşîn a Başûrê Kurdistanê tevlî karwanên şehîdan bûne, li navçeya Nisêbîn Qoserê ya Mêrdînê sersaxiyên girseyî hatin lidarxistin. Rêvebirên dem Partî, DBP û gelek welatî beşdarî sersaxiyên ku bi pêşengiya MEBYA-DER'ê hatin lidarxistin bûn. Tevî ku polîsan xwest li dijî meşê ber bi mala şînê ya li Nisêbînê bibin asteng jî, girseya gel bi berzkirina dirûşmeyan Şehîd namirin meşa xwe dewam kir. Parlamentera dem Partî ya Mêrdînê Bêrîtan Guneş jî got, Em ê xwedî li pêvajoya ku bi banga Rêber Apo dest pê kiriye derkevin. Bavê şehîd Remzî Denîz jî got, Egîd bes ne şehîdê me ye, şehîdê hemû gelê Kurdistanê ye. Piştre Girse derbasî hola sersaxiyê ji bo Xidir Sevgî hate lidarxistin bû. Li vir jî merasîm bi rêzgirtin û xwendina sirûda Çerxa Şoreşê dest pê kir. Hevserokê me Derê Salîh Kudayî da zanîn ku ew ê xwedî li tekoşîna aştî û civaka demokratîk derkevin û got ku ew ê bibin şopdarên xeyalên Xidir Sevgî û Mahsûm Denîz. Ji bo pêşxistin û parastina xebatên çand û hunerê Navenda Çandê, Huner û Wêje ya Anatoliya hat vekirin. Navend bi pêşengiya dem Partî ya li navçeya Çankayê ya Enqereyê bi şahiyekê hat lidarxistin. Hevserokên Giştî yên dem Partî Tülay Hatimoğulları û Tuncer Bakıran, endam û nûnerên partiyên siyasî, saziyên sivîl ên demokratîk, saziyên çand û hunerê, hunermend, nivîskar û gelek kes beşdarî şahiyê bûn. Qurdeleya navendê ji aliyê zarok û hevserokên giştî yê dem Partiyê ve hat birîn. Rêvebira Navenda Çand, Huner û Wêje ya Anatolyayê Rozerîn Baltaş bal kişand ser mîrateya kedkarên çand û hunerê û got, Ev navend ji bo kesên ku xwişk û biratiyê ava bikin ava bikin pirek e. Em ê li vir çand, azadî û komînên xwe ava bikin. Rêveber Ayhan Yildirim jî anî ziman ku wan bi mebesta parastina çand û komînal a gelên Anatolya sazî vekirin. Hevseroka Komeleya Ziman û Çandê ya Ankayê Ankayê Ankader Ferîde Akturan jî bal kişand ser rewşa zaravayê Kurmancî û got, Zimanê me li ber tunebûnê ye. Zimanê me têk biçe em ê jî têk biçin. Ji bo wê jî em bang li hemû kesan dikin ku xwedî li zimanê xwe derbikevin û bi zimanê xwe bijîn. Solîstê Koma Çiya Hunermend Genim jî destnîşan kir ku ew ji mîrataya cangorî û tevgera çandê tên û got, Em niha di qadê qonaxekê de ne. Baweriya me bi rêbertiya me û çand û hunera me heye. Piştre jî hunermendan bi dorê derketin ser dikê û stranên xwe gotin. Şahî bi stranan bi dawî bû. Feda Swîsre bi kongreyê damezrandina xwe ragihand. Federasyona Elewiyana Demokratîk Feda li Swîsreyê jî damezrandina Fedayê ava kir. Civîna avakirina Feda li Swîsre li bajarê Bluch ha Hola Essen ya dawetê hat lidarxistin. Gelek kes di civînê de amade bûn û axaftin kirin. Alîkarê Serokê Koma dem Partiyê Gulîstan Kiliç Koçyît bi riya dîmen axifî û avakirina feda li Swîsreyê pîroz û silav kir. Banga Rêber Apo xwedî dîrokî ye, xwedî wateyeke dîrokî ye û deriyê serdemeke nû vekir. Beşdarbûna vê bangê ji bo avakirina civaka wekhev û azad pir girîng e. Banga ku îro li Qendîlê hate kirin jî nîşan dide ku aştî û civaka demokratîk de israrek cidî heye. Rêyeke dirêj li pêşiya me ye, em xwedî helwesta Huseyînî ne û weke aktorên herî girîng yên li Tirkiyê em ê demokrasiyê jiyana azad ava bikin. Piştî axaftinan hunermendên herêmî stranên gelêrî gotin. Piştî stranan rêveberiya Feda Swîsreyê ji 20 kesan hat destnîşankirin. Songül Aslan û Ulaş Yildiz wekî hevserok hatin destnîşankirin û civîn bi dawî bû. Pêşengeha pirtûkan a navneteweyî ya Şehîd Herekol bi dawî bû. Nehemîn pêşenga pirtûkan a navneteweyî ya Şehîd Herekol ku li Qamişloyê hatibû lidarxistin bi dawî bû. Pêşengeh di bîstê cotmehê de bi beşdariya 51 weşanxane, pirtûkxane û saziyên weşanê hat pêkanîn. Di vekirina pêşengehê de dayika Şehîd Herekol Xetîce El Mele axifî û kêfxweşiya xwe anî ziman û beşdar silav kirin. Piştre Hevserokê Meclîsa Rêvebir a Rêveberiya Xweser Husên Osman axifî û got, Du çand ruhê şoreşê ye, şoreş jî tenê ya şoreş jî ne tenê ya siyasî û leşkerî ye. Şoreşa me şoreşa çandî ya avakirina mirovê azad e. Di merasîmê de Koma Ecawît ya Folklora Reqayê û Koma Desteya Çandê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê hunerê xwe pêşkêş kirin. Piştre nivîskarên wekî Ferîd Cizîrî, Îsmet Hesen, Anahîta Sîno, Ehmed Husênî, Huseyîn El Omerî û Husên Elî hatin xelatkirin. Guhdarên hêja nûçeyê me bi dawî bûn, dem baş.